Encûmena Niştîmanî ya Kurd li Sûriyê biryar dabû ku di dawiya meha borî de civîna xwe li dar bixe da ku demê lidarxistina kongreya xwe ya sêyemîn û helwesta xwe ya dawî derbarê lêvegera siyasî de rabigihînê lê heta niha ew civîn li dar nexistiye û demê kongreya xwe ya sêyemîn jî diyar nekiriye. Li gorî ku endamên Encûmena Niştîmanî ya Kurd li Sûriyê di meha borî de ji arkê re dabûn xuyakirin ku ew ê civîna xwe ya ji bo amadekirina kongreya encûmenê di dawiya Adarê de li dar bixin û helwesta xwe ya dawiyê derbarê lêvegera siyasî de rabigihînin lê hîn ew civîn nehatiye lidarxistin û heta heta niha tu sedemeke vê yekê jî nehatiye diyarkirin. Da ku em bêhtir li ser vê mijarê bizanin jî, niha Mihemed Îsmaîl endamê Emîndariya Giştî ya Encûmena Niştîmanî ya Kurd li Sûriyê û berpirsê Rêvebiriyê Polîtbîroya Partiya Demokrata Kurdistan Sûriye ji Qamişloyê li gel me ye. Mamoste Mihemed Îsmaîl dem baş. Mamoste Mihemed Îsmaîl dem baş ji Qamişloyê tu li gel me yî dem baş. Belê temaşevan hêja yanî Encûmena Niştîmanî ya Kurdî ya ku helwêsta xwe yan jî cihê xwe û endametiya xwe di lêvegera siyasî de rawestandibû. Lê lêvegera siyasî berdewam bû bi civînê xwe ji aliyê TEV-DEM'ê de ya ku got hîn lêveger berdewam e û karê wê nerawestiyaye tevî ku encûmen endametiya xwe rawestandibû. Encûmena Niştîmanî jî biryar dabû ku biryar bû di vê mehê kongreyê wê were lidarxistin. Her wiha helwêsta xwe ya dawiyê derbarê derbarê lêvegera siyasî li bidê. Mamoste Mihemed Smaîl dem baş. Dem baş. Belê mamoste biryar bû win civînekê bikin da demê kongreyê xwe nîşan bikin her wiha helwêsta xwe jî ji lêvegera siyasî yekalî bikin bi dawî bînin. Çima heta niha ne civîn hate lidarxistin her wiha we helwêsta xwe jî we diyar nekir ji ber çi? Mamoste Mihemed Smaîl. Mamoste ger deng digihête. Mamoste Mihemed Smaîl careke din dem baş. Mamoste. Belê. Belê mamoste dem baş. Belê mamoste biryar bû win civînekê çê bikin aliyê encûmenê ji bo destnîşankirina demê kongirê xwe û biryar bû di kongir de jî win biryara dawiyê li ser helwêsta xwe di lêvegera siyasî de nîşan bikin. Ne civîn çêbû û ne helwêsta xwe diyar kir. Ji ber çi? Baş e, civînek li dar keve, civîna Emanê, piştî wê jî civîna Encûmenê Niştîmanî Kurdî. Me gelek hazirî jî jê re kiriye wekû nêrîna siyasî temam bûye û îtîfaq li ser bûye. Projeyê rêxistinê yê tenzîmê sîstema encûmenê qonaxa bê de ew jî xalê wê tev de hatine pêkanîn. Mayî xalek tenê wekû ew mesela ku no her partî wek hev bin yan hinek ji hina meztir bin rola we û girîngiya we di hundirê encûmenê de. Ew hîna wekû danûstandin ser nav ehzabê meclisê de ser çêdibe. Nêzîk wê civîneke Emanê çêbe û civîneke Encûmenê Niştîmanî Kurdî ji bo çawa pêkhatîkirina tehdîra Kongreyê Niştîmanî Kurdî yê Siyabê tê kirin. Belê. Civîn ne wextê wê hîna ne muheded bû heta em bêjin li paş ketiye. Lê nêzîk heta niha jî danûstandin nav komîtê wê de. Me xwest ew komît, komîta siyasî ya nêrîna siyasî çêke, carek dî li ser rûnê û munaqeşe bike. Her wesa komîta tenzîmî jî ya ku ka aliyatê karê encûmenê di qonaxa bê de çawa bin, ew ji her du komît xwe zifahî rûnên. û civînên şêwrê di navbêna partiyên encûmenê de jî çêbin. Xalek dî jî heye gelek girîng e. Qismetî berfirehkirina Encûmen Nîştimanî Kurdî. Gelek telebat hene, ehzab na Belê. û rêxirawa û muzemata û gelek partiyan, gelek mesan yekîtiyên xwendevana û ciwanan ê tensîqiyatan, Belê. yekîtiyên jinan xwestine ku tevlî encûmenê bibin. Ew jî niha danûstandin çêdibe, em karibin berî wê ewan tevlî bikin. Ême wekû Partî Demokratî Kurdistan Sûriya em dibînin heçî teleba xwe dayî cem me çima nenîne her yek jî ku cihê xwe bibîne hundirê encûmenê de. Ev encûmena me berfireh bibe. Telebatin zû de zêdeyî salekî teqdîm kirine. Çê nabe xelkê xwestî bê tevlî encûmenê bikin û kar bikin me re em li pêşiya wan bisekinin. Belê. Belê mamoste tu karê ji mir navan bêje navê van partiyan yan tensîqiyatan. Me dixwest civîneke emanê berî wê çêbe em karibin van xala ka kî tevlî encûmenê jî bibe ji bo kongrê siya ku em bên ne bes ev partî û tiştê ku encûmenê tevê berfirehtir bijî ew wê nuh jî cihê xwe bigirin tê de ew tebrêzên xortan jî ên komelên jina tev de tevlî bibin karibin encûmeneke niştîmanî aktîv karibin vê qonaxa bê de çawa cihê xwe bigirin di nav civata kurdî de. Belê. Mamoste Mihemed Smaîl, tu karê ji me re nava bijmêrê ev kesên yan jî partî yan alî û rêxistin û tensîqiyetê ku Yanî daxwaza endamtiyê di encûmenê de kirine. Hin navan tu ji mir bijmêrê. Û kî ne ew aliyên ku berî kongir hûn ê qebûl bikin? Navê ku hatine gelek in. Yanî partiyê Partiya Wehde ya piştî her du beşê wê bûn yek. Partiya El Partî ya piştî icra bi heqê sekreterê xwe standin. Partiya Yesar Demokrat ye, Partiya Îtîhad El Qiwa Demokratî ye. Her du beşên şepêla pêşeroj in, her du beşên wê ne. Gelek partî hene yê ku xwestî. Her wisa Tevgera Ciwan û Yekîtiya Ciwan û Xwendekarên Kurd li Sûriyeyê, Kurdistana Sûriyeyê, Yekîtiya Jinên Kurdistan, gelek yekîtiyê jinan in, Yekîtiya Jina, Yekîtiya Jina Azad, gelek yekîtiyê jinan jî wan jî xwestine tevlî bibin. Înca eva şepêla pêşeroj mamoste hûn ê yekê qebûl bikin yan hûn ê her du beşan qebûl bikin? Ewa jî xwestiye. Gelek telebat hene xwazin tevlî encûmenê bibin. Belê. Heta niha belkî tewafuq li ser hineka heye û li ser hineka nîne. Ême wekû Partî Demokratî Kurdistan Sûriya mijar dijî tekrar dikin. Em hatina tevî ku bixwaze ê ku bixwaze di vê encûmenê de kar bikin û bawerî bi naveroka biryarê kongreyê encûmenê bîne. Bi tevlî encûmenê bibin û karibin cihê xwe bibînin. Belê. Em li pêşiya kesî nesekinin. Belê. Mamoste te behsê kir te got her du beşên şepêla pêşeroj di yanî daxwaz kirine û nê her du beşan qebûl bikin yan jî yek ji wan. Li gor zanyariyên gihiştin destê me we beşê Siyamend Haco qebûl kiriye. Deng nîne xwe em deng deng nayên deng ne. Belê zêşter dubare bikim mamoste. Ev ji nav van partiyan te behsê kird her du beşên şepêla pêşeroj. Hûn ê her dukan qebûl bikin di nav encûmenê de yan jî yek ji wan? Walla ew kêşeyeke ye. Di do bi yek navî zehmet e encûmen her du bi yek navî qebûl bikin. Yan divê bibin yek her du bibin yek yan divê navê xwe biguherin yek ji wan. Divê çareyekî ew jî alîkariya me bikin. We aliyek qebûl nekiriye mamoste. Astengê zêde li pêşewa daneyne û ew jî hinek alîkariyê bi me re bikin ke Belê. karibin ku wan cihê xwe bibînin.